هاي سر السمياني يا الكراسيني جاب استدلاني يا الكراسيني هاي مستدلاني. محمد ماملێ لە سەرانسەرێ ڕۆژهەلاتە ناوین هونەر و مۆزیکا کوردی خۆدی ستیل و بهن و هلما خۆیا تایبەت و جهێ ڕەنگە. گەلک هونەرمەندێن کوردیên هێژا و کەتکار هەنەک و bi deng û awazên xwe tabloya strana kurdî ya pak û resen xembilandine û xwîneka kurdî li nav damarên wê herrikandine û jiyaneka nû û taze kirine pişk û para wê. Yek ji van hunermendan jî Bilbilê Komara Kurdistanê ya Mehabadê û Surûdbêjê wê hunermendê bi nav û deng Mihemed Mamlê ye. هونەرمەند و مەقامبێژێ کورد محەممەدێ ماملێ ساڵا 1925 li bajarê Mehabadê yê Rojhilatê Kurdistanê hat ser rûyê dinyayê. Navê wî yê temamî Mihemed Kurê Seîd Kurê Elî ye. Bavê wî Mîrza Seîd jî deng xweş bû. Mihemedê Mamlê xwendina xwe ya seretayî li xwendegehên Pehlewî û Seadetê li Mehabadê qedand. Nasnavê Mamlê ji bapîrî wî gihiştiye wî. Mihemedê Mamlê kesekî aram û hêmin û dilovan bû û li hember xizm û dost û nasên xwe wefadar û dilsoz bû. Heft kur û du keçên wî hene. Nivîskar û lêkolînvanê Kurd Soran Karbasyan di vekolîneka xwe ya berfireh li ser jiyan û berhemên Mihemed Mamlê de wiha derbarê wî dibêje. Malbata Mamlê hemû ji destpêkê û heta niha dengê wan pir bi coş û xiroş û zelal e. Lewra ji biçûkaniyê ve Mamlê hunerê ji xwe re dike kar û pîşe. Dema Mamlê distirê mirov hest dike ne ew distirê lê belkî deşteka Kurdistanê yan şax û çiyayekî wê xwe bi zimanê wî derdibire. Dengê wî dengê axa Kurdistanê ye. Dengê erd û asmanê wê ye. Tew bi evîndariya yar û çavbelek û bedewên Kurd jî mişte. Sala 1963 Mamlê serdana Başûrê Kurdistanê dike. Mamlê pir ji stranên hunermendên mezin wek Tayir Tewfîq, Elî Merdan, Seyid Elî Ezgarî Kurdistanî û Tehsîn Taha hez dikir. Gelek kitêb û pirtûk li ser jiyan û berhemên hunermendê mezin Mihemedê Mamlê hatine çêkirin. Li gor Karbasyan yekem kesê ku pirtûk li ser wî hunermendê neteweyî nivîsî, rêzdar û mamosteyê hunerdost Mihemed Hesen Ehmed bû. Rêzdar Smaîlê Mamlê jî dûre pirtûka xwe li ser malbata hunervan a Mamlê û gelek taybetmendiyên mamoste Mihemed Mamlê weşand. Piştre hêja hîwa qaremanî pirtûkek li ser vî mamosteyê Kurdperwer û berhemên wî çêkir.
مامۆستا محەممەد ماملێ دماڵباتەکە هوەر حەزدا پەروەردە بوو و ناودارترین هوەرمەندێن دەنگخۆش ئێ ماڵباتە خۆبوو لە گۆر زانیاریەن و مامۆستا سەید محەممەد سەمەدی بدەست خستنە مامۆستا محەممەد ماملێ سترانە خۆیایە کەمین ساڵا 1938 بە فەرمی خوێندبوو ئەو سترانجی ئەف بوو ڕۆی بەجێهێشتم ئانگۆ چوو و ئەزلشوونە خۆهێشتم. دگەلک بەرهەم ئوسترانên wî de rohê Kurdîtiyê ji nav deng û gotinên wî difûre. Mamosta Mihemed Mamlê yek ji pêşmergeyên Komara Kurdistanê li Mehabadê bû ku sala 1946 hat damezrandin. Mamlê heta roja dawî ya jiyana xwe dilsozê rêbaza pêşewayê Kurd Qazî Mihemed bû. سەرکردێ کورد یێ مەزن شەهید دکتۆر عەبدوڕەحمان قاسملۆ لەسەر مامۆستا محەممەد ماملێ دبێژە کاک محەممەد هونەرمەندێکی مەزن ئێ سیاسیە کوردە. مامۆستای هەفت هونەرانژی هونەرمەندێ کورد یێ مەزن عەباس کەمەندی و یەک ji وەرگرên خەلاتە ماملەیە دبێژە. محەممەد ماملێ ji bilî هونەرا موزیکê di هونەرا hezkirin û mêvandariyê de jî کورد و مکریەکی ڕەسەن بوو. من li ba cenabê wî pir hest bi xweşxalî û kêfxweşiyê kir. ماملێ وڵاتپەروەر gelek caran ji aliyê حکوومەتا محەممەد ڕیدا vehatiبوو girtin û di zindanên Urmiyê û Mehabadê de mabû. Di 29 Sibata 1947 de Mihemed Mamlê hat girtin çimkî şeîra navdar a Laye Laye ya Mamosta Hejarê Mukuryanî kiribû stran û gotibû. Careka din jî di dema Komara Kurdistanê ya Mehabadê de ji ber veşartina ala Kurdistanê hat girtin. Dîsa lêkolînvanê Kurd Soran Karbasyan derbarê Mamlê de wiha dibêje. Mamosta Mihemed Mamlê di nav civakê de tevlî hemû xweşî û nexweşî û kêşe û astengiyên xelkê xwe bû. Ew herdem bi xelkê re hevderd bû. Heqet di ser xelkê re nedidît û girnijîna serlêva xwe pêşkêşî hemû çîn û texên civakê biçûk û mezinên wê dikir. Sala 1966 Xwedê kurek bi navê Necat da Mamosta Mihemedê Mamlê. Mamlê kurê xwe Necat li ser bîr û baweriyên neteweyî û hezkirin û evîna Kurdistanê mezin û perwerde kirbû. Lê feleka xayîn dîsa di rûyê Mamlê de çap geriya û kurê wî Necat û çend nûciwanên Kurd ên din di sala 1982 de bi destê dewleta Îranê hatin bidarvekirin. ئیدامکردنا Necat bandoreka pir mezin li ser Mamlê û hunera wî kir û wek kuleka bijan heta dawiya jiyana wî pêrema.
هونەرمەندێ مەزن محەممەدێ ماملێ بێتری حەفسەد سترانان گوتیە دهلبژارتنە گوتنێن سترانên خۆدا پر مقاتە بوو و بهشیاری تەفدگەریە وی بگشتی تیبووناخوا دکانیە بێبنی یا هەلبەستên کوردی یەن ڕەسەن واتەدار دەدشکاند و شعرên کوردی یەن کلاسیک و هەمدەم پر بکار دەئانین وەک هەلبەستên وەفایی گۆران هەژار و هێمن هەروەها ویبسەدان سترانên کەڤن و فۆلۆکلۆری ئێن کوردی نوژەنکردن و بەیت گۆرانی قەتار و حەیران خوێندن هەنێک ji stranên navdar ên mamlê ev in yadî bexêr şewa dunya کۆچیارم زارا ڕێگاکەم دوورە جوانێ گیان گوڵەکەم بەهارە زەمانە گولەکی دامێ هەیبارانە و بارانە زولف و ڕوخسار و گەلێک سترانێن دن شەوا لەو سەوێدە دارە لەو دەمایەوەیە شەوا لەو سەوێدە دارە لەو دەمایەوەیە مەکۆی خەم لایە چوە دەم کوڵێ چایەماوەیە مەکۆی خەم لایە چوە دەم کۆی چایەماوەیە ji bo parastina mîrat û kelepora hunerî ya hunermendê Kurd ê mezin Mihemedê Mamlê sala 2009 li welatê Norwêjê navenda hunerî ya Mamlê hat damezrandin û malpera wê jî heye. Navenda hunerî ya Mamlê ji sala 2010 û vir ve her sal xelata Mamlê di dest stranbêj û mûzîkjen û hunermendên Kurd heta niha ev xelat bûye para kesên mîna Qalemera, Mamoste Bakurî, Ebbas Kemendî, Ezîz Şarox, Nasir Rezazî, Zozan, Mezherê Xaliqî û Xelîl Xemgîn. Hunermendê Kurd yê mezin Mihemed Mamlê piştî nîvroya roja sê rêbendan ango çileya paşî ya sala 1990 di heftê û çarsaliya xwe de li bajarê Mehabadê yê Rojhilatê Kurdistanê wefat kir û li goristana Mehabadê ya bi navê Budak Sultanê bi axa sar hat spartin. Boyum efsaneyi velata şayar şarmayal malkumaya kur hayali savet goşey haberoyam dünyan kırdım nasretum yalum kafiri meyhana ya amri خانه قلبي